Li gor referandomeke giştî li dar kevin. Bo axiftinê li ser vê mijarê anha ji Almanya mafnas û endamê Komîteya Yasa ya Lêkolîn û Rawêjkariyên Yasayî Birêz Jiyan Bedirxan li gel me ye. Birêz Jiyan êvar baş ji we re. Ji aliyekî yasayî hûn çawa li vê destûra ku ji aliyê Encûmena Gel a Rojavayê Kurdistanê hatiye amadekirin dinêrin? Destûr gavekî gelekî baş e ji ber ku em dizanin anha nêt heye ku hikûmeteke herêmî bê damezrandin a hikûmet jî divê destûrek wê hebe ji bo hinek şer'iyet bistîne ji li ser karê xwe. Lê destûr bi xwe hinek problem tê de hene wek min xwend. Miro karê bi ser gelekî biaxive lê eger miro tê re here di pêşgotinê de miro dibîne ku pêşgotina xwe wek beyaneke hizbî ye. Yanî ji karê destûrî hinekî dûr ketine ev kesê ku nivîsandine. Tiştek xistinê ku li ser serok û sîmbolên tevgera kurdî ya Kurdistanî ew ti car nakeve destûra herêmî, nakeve destûra perçek din ji Kurdistanê em bêjin an perçek ji Sûriyê. Yanî şaştî tê de hene. Tiştin hene wilo vekirî hêştine. Miro nizanê ev ê çawa sibe bên şîrovekirin, bên tefsîrkirin. Wek çi birêz Jiyan? Em bêjin ev gotina hevbeseke civakî. Yanî ev nav çima em ê destûrê kin? Navê xwe destûr e. Miro nikare navek din li destûrê kê. Divê ew nav bimîne. Gava miro. Li ser mafê mirovan diaxive, tiştê ku tevî girîng ji bo me wek milet di herêma kurdî de hatiye gotin ku mafê mirovan hemû divê bên parastin, ev madda 70 ye, 80 ye. Ser mafê mirovan mirov nikare wilo bi gelemperî biaxive ji ber ku em dizanin çepisandinên mafê mirovan li ba me problemek mezin e, îca divê mirov di destûrê de mafê mirovan Yek û yek binivîsînê weke dûr e çawa di piştî madde 13 ser tê axaftin. Di wir de mirov divê baş şîrove bike. Di wir de çendek ji wan hatine şîrovekirin lê temam nebûne. Divê mirov baş li ser wê bisekine, bi rewşek yasayî divê li ser wê kar bike. Ev tişt nexuya ye. Di madda de ha de hatiye binavkirin yekneyên parastina gel. Yekneyên parastina gel karê xwe dikin, karekî baş dikin, herêm diparêzin, di wî warî de bi karekî gelekî baş e. Lê navê wan nakeve destûra herêmê, ji ber ku di ev destûr de jî hatiye nivîsandin ku wezareta bervedêriyê heye, wezaret dîfa heye. Ev pirsên wilo hemû dikevin bin wê bendê. Ew wezaret îca wî bi vî karî rabe. Hewce tune ku miro navê YPG em dizanin ku têkeve destûrê. Tiştin baş lê tê de hene. Dibêjin tiştê ku îdam kuştina kesan ji aliyê hikûmetê de hilanîne ev gavekî gelekî baş e. Qedexekirina karê zaroka tê de heye ev tiştekî gelekî baş e. Lê divê gava em ro destûr dinivîsînê û bi taybet gava em li ser civakek mîna civaka me dinivîsînin Divê tişt baş bên nivîsandin yanî bi diqetekî ji vê bi gelekî ji vê bêhtir. Tiştin hene em bêjin em herin mada 32 yanî di wir de xuya dike ku serokê hikûmetê karê perleman temdîl bike. Ev ne karê wî ye, ew nakeve destê wî. Ev vê de eger em vê madê bihêlin û ranehêjin em dîktatoriyeke di wir de saz dikin. Yanî ev tiştê wilo divê mirov rake, mirov nikare di wir de bihêle. Maden hene gelek vekirî ne. Di destûrê de divê mirov li ser wan bêhtir şîrove bike. Meclis hatine pir car hatine binavkirin, mirov nizanê ser çi meclisan diaxivin. Îdara zatî û mesela federalî bi nav hevdu ketiye. Gava em dibêjin federalî hewce nema dimîne ku em gotina îdara zatî bi nav bikin di destûrê de, ji ber ku gava em dibêjin federalî em mirov dizane federalî çi ye. Hewce nîne belkî bi deh car hatiye nivîsandin menatiq îdara zatiyê û muesesat îdara zatiyê û karê wan wê çi bê û ev meclisên gel yanî gelek tişt hene. Eger mirov hîn biçe li ser meselê Wezaretan yanî civakên demokrat û mafê mirovan ti car wezareta mafê mirovan divê tune be. Belê birêz Jiyan, birêz Jiyan ez vir de dixwazim bipirsim sedem çi ye ku behsa wezareta derve nehatiye kirin û nehatiye destnîşan kirin? Wezareta karê derve ji ber ku em herêmek ji dewleta Sûriyê karê derve. Carê diçe dibîne karê sentral. Îca di vir de gava em dibêjin vê mirov bizane, gava em dibêjin federalî Wezareta Karê Derve wê sentral bê lê em karin bîroyên xwe yê karê derve cî bînin, bîroyên têkiliyan mirov nav li wan dike. Ew divê bên danîn, ew jî wê em di bin serokatiya hikûmetê de kar bikin. Ew ne problem e, divê mirov li ser wê kar bike lê me gotiye Wezareta Dîfa îca Belê birêz Jiyan, gelo gelo cudahî ev tê wateya ku cudahî di navbera sîstema federalî û navendî de Wezareta Derve ye an tiştekî din e? An tiştên din in jî? Gelek tişt hene yanî xwe tiştê standard tune li ser wê mirov karê li gorî mirov tiştê ku bi dest xwe ve anîn li gorî wan mirov karê mafên xwe di gava belav dike çi mafê sentral hene û çi mafê herêmê hene mirov di wir de îcad bê li ser wan kar dike û diaxive û belav dike. Ew tişteke destûrî ye. Lê tiştên hene mirov dizane karê derve ê sentral e. Lê eger mirov bi rewşekî berve autonomî diçe ne berve federaliyê diçe, berve autonomî mirov dîsa karê bîroyê têkiliyan her mirov kare çêke bo her duwan ew jî mirov wê çêke ew wê nebe problem ji ber ku her kurdê me li derveyê herêmê gelek hene divê mirov li ser karê wan bisekine divê hikûmeta me û herêmê eger çêbû li ser karê wan bisekine ew jî bîroyê têkiliyan e. Lê tiştê li vir jî li ser mesela dadgehî û dadgerî em bêjin mehkema destûrî ya bilind hatiye nehatiye yanî der nehatiye binavkirin der nehatiye binavkirin. Mustelehên nû xistine nav destûrê ew jî mustelehên bi tirs in bi rastî. Gava em dibêjin Mehakim Şe'b el Îstinafiye an Mehakim Şe'b yanî dadgehên gel. Dadgehên gel çi ye? Eger wek dadgehên gel ku anha hene ev bi rastî çewisandineke mezin bo mafê mirovan. Ji ber ku em zanin dadgehê gel ê anha ku hene nalbend in, koşkar in, cûtar in. Divê mirov yanî ev çima em ê nav li wan bikin dadgehên gel? Dadgeh yan dadgeh hene, dadgehên gel ji me re ne gerek in. Dadgeh hene divê kesên mafnas tê de kar bikin. Mirov nikare tiştên hene yanî li ser meselê dadmendî Ev li vir min got carekê kirine li Dîwan El Edalê El Ulya û carek Mehkema Destûrî ya Bilind heye. Yanî tenaqud gelek di vê destûrê de heye. Lê di wir de yanî Ji ber kurtbûna demê Jiyan Bedirxan, mafnas û endamê Komîteya Yasa ya Lêkolîn û Rawîşkariyên Yasayî got tu ji Elmanya li gel me bû, spas bo van şîroveyan dem baş.